Belê, temaşevanên hêja ji bo gotûbêjkirina li ser vê mijarê, li ser hevpeymaniyên li dijî DAIŞ'ê birêz Kato Seedullah şêwirmendê siyasî li stûdyoyê mêvanê min e. Tu bi xêr hatî birêz. Spas, hêvîdar. Me di nûçeya xwe de jî behsa wê yekê kir ku niha du hevpeymanî li dijî DAIŞ'ê çêbûne bi taybetî li Sûriyê. Yek jê Rûsya, Sûriye, Iraq û Îran in. Ya dinê jî hevpeymaniya navdewletî ye ku zêdetirî 60 welatan tê de cih digirin. Gelo evana ji hevdu serbixwe ne, tu agahdariya wa ji hev nîne, li wir hêza xwe nîşanî hev didin yan tensîqek di navbera wan de heye? Tekîd tensîqek heye bes tensîqekî ne mubaşir e û agahdarî êk in û eger em dibînî mîdyayê de ku wextê Emrîka teleb dikitin Dibêjitin ku ew êdî teyarêt Rûsî nêzîkî ecwayêt me nebin, ku nêzîkî esmanê me nebin. Belê ew tensîqe eva em dizanî ku rînin xwar gel êk û du û tefasîl wekî Pûtînî bi xwe bi şexsê xwe gotî, gotî me teleb kirî ji Amerîka ku cihêt nîşan bikin bo me ku em deynînê, gotî Amerîka çi cewaba me nedaye. Veve diyarê dikitin Amerîka xwe nayîn te derê ku tensîqek heye li navbeyna Rûsya de û em dibînin hinde carê dê bîn Kerry û Lavrov li gelekî tirînine xarê bes bi ne bi şêweyekî yanî wekî me divêtin ku tensîq navbeyna Ev hevpeymaniyên nû dikarin bibin sedem ku pêwendiyên di navbera Rûsya û Amerîka de xerabtir bibin ku berê jî ne zêde baş in. Dê aloztir be tu bi reya min. Û min ji berî de rojeka got ku min got ev ew ê diya tedexula Rûsya zor xirab e bo Sûriye, rewşa Sûriye û min dîsa ve got min berî de roja her li vê rûdawê min got min gotî Emrîka belkû ne bes dê yarmetiya Kurdê di Sûriye kit belkî ku sîleh jî biditan wekî diyî me dîtî ku çend sîlehek avêt bo Kurdê di Sûriye ji esmanê û Rûsya nerazîbîna xwe nade derê wekî em dizanîn Rûsya tehalifa wê Ku wê hedefa ya reîsî ku Beşar Esed bimînitin û Emrîka fikra wê gelek gelek cêwaz e li Rûsye de û wekî te nûke ji berî nûke gotiye bi xwe rî nîştîme li gel John McCainî min ê dîtî ke wextê diaxivit li gel min gelek nerazî ye li siyaseta Obamayê de çunku ew cemhûrî ne û tu zanî Obama jî hikûmetekî demokratî ye belam John McCain gelek nerazî ye ku bi siyaseta Obamayê li gel rewşa Sûriye de. Lê di netîcê de niha serkêşên her du hevpeymaniyan em bibêjin Emerîka serkêşiya yekê dike, Rûsya serkêşiya yekê dike, her du jî Kurd ji xwe re weke hevpeymanên sereke hilbijartine. Çi li vir be çi jî li Sûriyê be. Wê ev pirsgirêk bi çi awahî di navbera wan de were çareserkirin? Nahêle ku nakokî di navbera Kurdan de derkevin ev yek? Ez bar nakim çunku wekî min bîstî yanî li vêrê li Kurdistanê gotî me çi ewê dî nîne eger Rûsya de'ma pêşmergeyê bikit bi silahê û ez bînim em behra pitir li hewpeymaniya Emrîka û 60 welata danîn nûke Îraq û Sûriye wekî tu zanî Îran li vêrê muşkîle DAIŞ ku li Kurdistanê bit Îraqê bit her kesek yarmetiyê bidite min Rûsya bit Emrîka bit bo min ne muhîm e. Muhîm min misaeda sîlahê divêtin ku dijî vê terorîsta DAIŞ. Yanî hûn dibêjin ev yek di berjewendiya Kurdan de ye li Rojava jî li Başûr jî. Li vêrê de ez ku dizanim ku em behrabtir li gel hevpeymaniya Emrîka û 60 dewletî danîn. Û Kurdê Sûriye bi bawar e ku yanî Emrîka dîsa ve de'meke wan nedikitin. Yanî bera pitir ku ji tehalifa Sûriye, Rûsya qesda min. Rewşa Tirkiyê wê di vê navberê de çi be ku ev çend car in esmanê wê ji aliyê balefirên Rûsî ve tê derbaskirin, nerazîbûneke tund nîşan dide û li hemberî gelek siyaseta ye ku niha li Sûriyê têne birêvebirin. Belê, rast e. Wê rewşa Tirkiyê di hevpeymaniyê de were guhertin? Nexêr, ev e tu zanî Tirkiye li gel hevpeymaniya Emrîka û 60 welata de li NATO de ne. Belê. Rûsya wekî ez bêm bi dîsa ve dibêje Tirkiye ku yanî ew ê diyet îlaqatê di me gel Tirkiye zor tund in û gelek bi quwet in. Belê Rûsya li vêrê çi divê nîşa bidit bo hevpeymaniya 60 dewletî û Emrîka û Tirkiye de ku ez mewcûd im menteqê de û wekî dibêjin yanî ku min quweta xwe hey ez hazir im wekî Pûtîn her car dibêjit ev e jî digeritin îhtîmale Rûsya divêtin bo vê hevpeymaniyê diyar kit. Werine ser mêzê mesela Ukrayna hel kin. Re'ya min ku muşkila Rûsya berabtir ne Beşar Esed e, muşkila wê Ukrayna ye. Belê. Di encama hevrikiyên van her du hevpeymanan de, Amerîka û Rûsya de, gelo wê paşeroja Sûriyê çi be? Perçebûn e yan dimîne weke welatekî yekgirtî bi hikûmet û desthilateke nû? Xwedê ev e sualekî gelek muhîm bê. Min gelek carê gotî, min cara dî jî got. Mixabin yanî Sûriye welê hat ya ku evro em dibînîn. Ew bi xwe nûke jî 4-5 parçe ye. Wextê tiştek parçe dibitin gelek zehmet û lêkit diyeve. Careka dî. Bes hîvîdarîn ku evroke yanî hevpeymanî Rûsya û Amerîka û bigehne êk netîcekê. Ku bo rewşa Sûriye ew ê dî bit bes bi reya min heddê eqel dê bite du parçe. Du parçe di netîcê de. Gelekî spas birêz Kato Se'dullah şêwirmendê siyasî mêvanê me bû li stûdyoyê. Zor spas. Şeva yan sen.